Dema ku aliyên siyasiyên Rojavayê Kurdistanê û di serî de Encûmena Niştimaniya Kurd digotin peyde û baskên xwe destkirdên rejima Esedin. Angoş aliyê rejima Esed ve hatine damezrandin. Peyde bi wekalet desthilat rejima Esed wergirtiye û navê Sultat Emr Weqa lêkirin yan jî desthilata bi wekalet. Ew ê li Rojavayê Kurdistanê rû dide proseyeke beriyanha rejima Esed û PKK li ser rêkeftina. Peyde li dijî vê gotinê radiwesta. Ew alî û kesên ev gotin digotin teror û binçav dikirin. Li îro eşkere yek jî diyartirîn serkirdeyên PKK dibêje pêwîst e rejima Esed spasiya peyde û baskên wê bike bi taybetî YPG. Bahoz Erdal yek ji endamên komîteya berpirsyar di ber hêzên berevaniya millî de ye ku ser bi PKK ve ye. Di dîdareke televîzyonî de got eger peyde û YPG nebaye di demanha de behsa yekparçeyiya Sûriyê û serweriya rejimê ji tevaya Sûriyê re nehate kirin û rejima Esed jî wê hatibar û xandin. Bahoz Erdal di demekê de vê gotinê dike ku bêhtir ji 20,000 lawên Kurd di pîlanê de hatine kuştin û şehîd bûne. Pirsyar jî divirde ew e. Gelo ew lawên Kurd ji ber çi hatine şehîd kirin? Eger mebes ji şerê YPG û qesede parastina rejima Esed bû. Gelo piştî qurbaniyên lawên Kurd di ber parastina rejima Esed de padaşta rejima Esed ji PYD û YPG û Bahoz Erdal re çi bû? Gelo bi tenê spasiye weke Erdal dixwaze? Di rastî de rejima Esed ev spasî jî nekir. Donald Trump serokê Amerîka jî gotibû lê hember beşdariyê di şerê dijî terorê de qesede û YPG û PYD pere wergirtine û tomafekî wan li jem Amerîka tune ye. Bahoz Erdal tekez kir û got erkel ser rejima Esed di demanha de spasiyeke germ arasteyî rêveberiya PYD û çekdarên YPG bike. Wekû şirovekar dibêjin ku ev gotinên Bahoz Erdal bi xwe danpêdan e bi wê çendê ku tevaya baskên PKK ku li Rojavayê Kurdistanê hatine avakirin destkirdên rejima Sûriyê ne û bi mebest û armanc û pîlan li dijî gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê hatine damezrandin û erkê wan hêzan bicîkirina ecendeyên welatên dagîrkerên Kurdistanê bû di dema 8 salên bûrî de û baskên PKK erkên xwe bi baştirîn şêwe bicîkirine.